Wê sibe bîner nija koma heştan a koçberên Efrînê bikevin ser rê û vegerin warê xwe. Ev kom ji zêdetirî 1500 malbatî pêk tê û niha amadekariyên vegerê dikin. Nûçegihanê me ragihand ku koma heştan a koçberên Efrînê roja çarşemê ango sibe ber bi Efrînê û gundê xwe ve dikevin rê. Dê kom barbanga sibê ji bajarê Qamişlo bi rê bikevin. Hat zanîn ku ev malbatên Efrînê li Qamişlo, Dêrik û Girkêlekê diman. Her wekî niha jî şêniyên Efrînê erebeyên xwe amade dikin û li benda birêketinê ne. Dihat payîn ku ev koma heştan siyê Hezêranê çûbaya lê hat bipaşxistin. Em çar car koçber dibin. Em ji şehba hatin vir û elhemdulillah her roj jî rê vebûye. Em kê wekî gotî biftilin Efrîna xwe em kêfxweş in û wekî îşte em pir kêfxweş in. Em yanî ez ji xwe re girîmetê. Me oxê xwe êştî, me zeytûnê xwe êştine. Em her em kê dorê moç kin, dorê zeytûno. Em kê deriyê xwe moç kin. Em kê wekî em î nizanin em kê çû kin wela. Îşolo jî wekî gotî em ê sax silêm herin û saetokê xwe.